Niha çîroka ez ê ji we re bibêjim pir zû de qewimiye. Berê wexta ez ciwan bûm û ser xwe bûm. Rojekê li daristana tarî ez bi tena serê xwe çûbûm nêçîrê. Pir dûrê erdê me bû. Carekî de jaguarek derket pêşiya min û erîşê min kir. Jaguar pir mezin bû û ez pir ne bi hêz bûm. Lê ez bi qurnazî jê xilas bûm. Wextê daqil bû min bi kevirekî lê xist. Hê, vêya bigire! Ha! Ez ji te re zanêm jaguar! Baş e, çi bû ji jaguar? Wexta min ew berda wek bûzê bû û paşê qet li van deran xuya nebû. Sê zarokên piçûçik çîrokan vedibêjin. Ha, xalo, tu nikarî min bixapînî. Çi? Zinarê Aram tu carî derewan nake. Ez ji herfek çîrokan jî bawer nakim. Ka me ji ku zanibin ji bêrikê davêje an na? Tu ditirsî bi lîstikê bilîzî û sixorîkê bêsebir mecbûr e nêçîrê bike. Mirovên wek min ciwan divê carinan xwarina qebîlê kontrol bikin. Bi vî şiklê gelên kevn dikarin tim çîrokên xwe vebêjin. Tu xwe çi dihesibînî? Ew mafdar e karî. Divê em bidomînin û divê em destûrê bidin sîorîkê ku nêçîrê bike. Yan na wê kevneşopiyên berê jî wek min ji birçîna bimirin. Hela ji min re bibêje tu bi piçîkî hemûyan têr bikî? Oh, ez dibêjim hêrs bû lê ez dikarim rast bikim. Sîorîkê bê sebir. Hestiyar nebe, tenê min henek dike. Fikrek min heye ka em herin di qebîlê de li hemberî her kesî nêçîrê bikin. Belê, wexta ew amade be ez jî amade me. Wê kîjan nêçîrvan derkeve hemberê min? Çi? Tu ji xwe bawer î, tu dikarî vê bikî. Tu dara li wir dibînî? Dara fêkiyê wê kal. Tê werî. Em herin fêkiyê wî berhev kir. Hela bise. Bê wê kî pir berev bike? Min fehm kir û pêşbirka te dipejirînim. Ez baştir radipelikim. Zinarê Aram wê nikaribe rapelike qotê darê. Bi min ew ê wenda bike. Di qonkişkê radipelike. Kê di derheqê rapelikandinê de tiştek got? Haydê em binerin bê wê kî bi ser bikeve. Hey! Hey! Ew çi dike? Şşş, biner. Xwe amade dike. Ew pir pîr e, hişê xwe wenda dike. Wer xuya ye wê destûrê bide ku sorîkê bêsebir bi ser bikeve. Wê destûrê bide sorî ku bi ser bikeve. Ji bo çi tiştekî wisa dike? Belê, tu çi zanî? Gelo berê wê baş e? Li wir niha gelek fêkî hene. Ji vana pê ve tu tiştekî min tune ye. Min negirt. Tu çawa? Lê binêre ev ê min ji te girtiye. He? Neçîr! Tenê hosteyên berê ên xwedî tecrûbe fêkiyên li ber ketinê ji hev vediqetînin. Way, ev pir baş bû. Her bijî. Tu bi ser ketî. Belê, tu bi ser ketî. Lê ev ne adil bû. Tu jî dizanî hosteyekî baş tu carî li hêviya xwarina ji jor de were nasekine. Maftarî sîorêkê ve sebir. Ji ber vê ez ê şansekî bidim te ji bo tu xwe îsbat bikî. Piştî hewqas tişt tu nikarî biryarê bidî bê zilamek halanê heq dike yan jî nake. Hingê ez dîsa bi te re dikevim pêşbirkê. Ez ê bikim, lê ez ê di nav nêçîrvanan de bibim ê sereke. Zinarê Aram, tê destûrê bidiyê li hemberî te wisa bêedebiyê bikî? Pêşbirka min bipejirîne Zinarê Aram. Temam. Ez dibêjim qey berê ez ê masiyan bigirim, hin ez ê tîran bavêjim û ji xwe ez ê hespê kovî jî kedî bikim. Temam. Ez ê li jêra çem li hêviya te bim. Pir baş e. Ew niha bextewar bû. Zinarê Aram, min berê qet nediye te tîr avêtiye yan jî tu li hespê siwar bûyî. Temam, ya girîng jî ji xwe ne ev e. Ger ew qezenc bike. Tiştê ku bi dest bixe wê bibe. Wexta tu di emrê min de bî tiştekî tu wenda bikî tune ye ya karî. Û ew ji bo qezenc bike xwedî her tiştî ye. Belê wexta ew masiya bigire ez dibêjim qey ez ê ji goştê wan bixwim. Siorîkê bê sebir dibêje derbek pir baş avîtiye. Zinarê Aram ji ber ku ew ê nikaribe dersekê bide siorîkê bê sebir, divê ku em vî tiştî bikin û em zanin em ê çi bikin. Pêdiviya min bi tîr û kevanê te heye. Li bin dara elûcan benda min be. Dû re jî ez ê ji te re bibêjim bê tê çi bikî. Temam? Temam, em ê dawî hevdu bibînin. Pêdiviya min bi alîkariya te heye gure guro. Em ê çend fîlma bînin serê siwarîkê besebir. Temam zarokno. Divê hûn wisa bikin. Heya hûn dikarin divê hûn masiyan bigirin. Em herî bikin ya karî. Alo çi xweş in. Şiyar be kalo. Çi dixwazî? Tu sehorîkê we sebir. Belê, masîgirtin çawa çi? Min heft masî girtin. Tu nikarî ji min bêtir bigirî. Oh, rastî jî ev pir bi tesîr bû. Min bextê min ne fire bû. Ez dibêjim qey îro li min nayê. Wa. Uf, ev çente giran e. He, te masiyekî çiqasî mezin girtiye? Ez dibêjim qey tê zoran bibî. Erê, çawa? Pêşbirka rastîn îja dest pê dike. Haydi em pêşbirka rastîn li dar xînin. Tîravêjî û kedîkirina hespê kovî. Ax, nexwe tu li virê toveka kovî. Wext e. Divê tiştê te kiriye nebînin. Yan ew ê te bikin hedefa xwe. Çima tu nadomînî sihorêkê bê sebir? Serê pêşiyê ê ciwan. Tu wê darê dibînî, em ê her du jî derbekê tenê berdin. Kî li nêzikê ortê xîne, ew qezenc dike. Way! Ji bo xatirê çavê ga, min dixwest ez ji vê baştir bibînim. Ji zû de ye min destê xwe bi tîran nekiriye. Min, min qezenc kir. Tu çawa dikarî ji hewqasî dûr wisa rast berdî? Û tu dixwazî fêr bibî, nehêle moralê te xirab bibe. Seorîkê be sebir. Ev tenê derbeke bi şans bû û hîn divê em hespê kovî kedî bikin. Ez pîr im, bi salan e min hespê kovî neajotiye. Hê, ev derbeke baş bû toveka kovî. Ev ji bo neçivanekî wek min hêsan e û ji xwe gewdê darê ji nav qazê de dûr bû. Baş e, niha divê ez herim hespekî kovî kedî bikim. Ez ê te li wargehê bibînim. Zinarê aram ê ana were li pişta te siwarê. Te fam kir? Wexta zinarê aram li pişta te siwar bû tu qet xwe nelivîne. Rakeve jî. Temam ya karî, ez soz didim. Wê hevalê te bi tu şiklî ji pişta min nekeve. Ev ew in. Spas dikim. Vaye, li vir e. Ev hespê kovî ye. Tu çima berê naçî? Ev pêşbazî wê rê bide bê ez çiqasî wêrek im. Îca min tu zevt kir. Wî nexwe tu li vir ya karî. Ev rasthatiniyek e. Belê niha îca qey dora te yê zinarê aram. Ev çi ye? Ev çawa dibe? Tê li vir wisa bisekine yan jî çi? Ketin ne pêkan xuya dike ya karî. Dîsa ji te qezenc kir zinarê aram. Ax. Belê lê ez dibêjim qey hevalên min hinekî alî min kirin. Ne wisa ya karî. Hevalên masî digirtin. Hevalên pir baş tîran davêjin û hevalên hespa rast hilbijartiye. Çîk, ez fikirîm ku divê me derseke baş bida siwarîkê bêsebir. Ez zanim, sedemeke min a pir baş hebû. Ji ber wê min destûr da ku siwarîkê bêsebir qezenc bike. Mane wek rûspiyekî, divê ez nîşanê ciwanê qebîlê bidim bê mirov çawa bi xwe bawer dibe. Hela binerin bê wexta ketiye xwe êşandiye an na. Te dereke xwe şikand siwarîkê bêsebir. Na, na, ez baş im. Tu ji min jêhatîtir bûyî zinarê aram. Belê, ez ji te hîn tecrûbetir im û hevalên min ê baş hene. Me jî fam kir bê tu çiqasî wêrek û bi sebr î. Seorîkê bê sebir di demeke nêz de tê li dû nêçîrvanên mezin biçî. Hey, seorîkê bê sebir, ger karê te tune be ez dixwazim hîn bibim ku bê te çawa ew masî digirtin. Ez dixwazim hînî te bikim ya qarî. Çima tu bi min re nayê ber çem? Zinarê, a, aha. Bihêle bila ji xwe re rakeve. Îstirahet heq kiriye. Gure guro!